ناپوليون بونابرت 1769 1821 یک ji mezintirîn serokên Fransayê piştî şoreşa sala 1789 e ku tamar û çemikên wê di civaka Fransayê de bi cih kirîbû. Napolyon di 15 Gelavêja 1769 ji malbateka Îtalya li girava Korsikayê hat cîhanê. Legel ku ji mala Bonaparte tu kesî karê leşkeriyê nekiribû jî, Napolyon di 16 saliya xwe de bû serbaz. Bavê wî Carlo parêzer bû û bi doza serxwebûna Korsikayê re li biçîbû. Lê piştî dagirkirina Korsikayê ji alî Fransayê ve sala 1768 û ji ber ku ew bi xwe ji malbateke xanedan bû, bavê wî tevlî arîstokrasiya Fransayê bû û bi bandora wî lavê xwe Napolyon di bin saya keyê Fransayê Louis Panzdan de ji amojgeha leşkeriya beriye li Château û li Ekola Milîtarî ya Parîsê de xwendin. Xwendina Napolyona Sûpa di sala 1785 de hêviş bû û bû serbaz di beşê gulebaranê di sobera Fransayê de. Piştî ku şoreşa Fransayê dest pê kir, Napolyon di sala 1791 de di parêzerê netewîyên Korsikayê de bû serheng. Lê piştî ku Korsikayê serxwebûna xwe eşkere kir, Napolyon li gel malbata xwe revî Fransayê û li wir bû kaptanê hêzeke Fransewî ya ku bajarê Toulonê dorpêç kirîbû. Ji ber ku Toulon bi alîkariya gemiyên Brîtanyayê li dijî komara Fransayê û şoreşa wê derketibû, li wir Napolyon bû şûngirê serokê beşê gulebaranê ku birîndar ketibû û kariya alîkariya Brîtanyayê bişikanda û her wiha karî Tolino ji nû ve vegerîne bin axatiya Fransayê. Li encama vê serkeftinê de Napolyon hat xelatkirin û dîyaroka wî ya leşkerî bilind bû. Ango 24 saliya xwe de bû serheng. Di sala 1795 de Napolyon serpêçik li hember desthilata şoreşî li Parîsê talan kir û pê re ji Josephine de Bahûranîs re zewicî ya ku yek ji jinebiyên Qinareyê û diya du zarokan bû. Hergehên destpêk de. Di sala 1796 de Napolyon bû serokê sobara Fransayê li İtalyayê û gelek generalên Awstrî li gel hejmareke mezin ji leşkerê wan şikandin. Heya Awstriya mecbûr ma ku aşitiyê ji Napolyon bixwaze, lewra peymana Campo Formio hat morkirin. Ya ku ji mercên wê hemî herêmên ji aliyê Fransayê ve hatibû dagirtin, bi dest wê de bimînin. Li bakurê İtalyayê Napolyon keyaniya Cisalpînê ya ku paşê bi navê İtalyan hat naskirin afirand û ji bo xurtkirina cihê xwe li Fransayê Napolyon bi milyonan gencîneyên şer şandin Parîsê. Sala 1789 de û di gaveke armanca xwe ya astengû larkirina bazirganiya Brîtanya ya bi rojhilat re, Napolyon bargeyeke derî rêkir Misrê ya ku wê demê di bin destê Osmaniyan de bû û karî ew dagirta. Lê serkeftina Napolyon pir dirêj nekir, çimkî piştî demeke Kurd gemiyên Brîtanî di bin seroketiya Nelson de tengava Ebûqîr dorpêç kirin û karîn gemiyên Fransayê tev bişewitandina. Lê alîşanên Napolyon hiç nizm nebûn, li gel ku têkiliyên wî bi hikûmeta navendî re li Fransayê qut bûn. Napolyon bi rêya zana û yasanas û lêkolînerên ku bi xwe re anîbûn Misrê pir ezgerî li wir çêkirin. Berî her tiştî benêtî û feodalîzm rakir û dîroka Misra kevnare vekoland. Her wiha ji cihanê re yek ji dewlementtirîn û kevintirîn şaristaniyên mirovandiyê pêşkeş kirin. Pê re Napolyon bargehek şand Sûriyê ta rê li êrişên Osmaniyan bigire. Di vê revberê de kompleyek ji alî Rûsya, Awstralya û Brîtanyayê li dijî Fransayê de hat çêkirin. Rola Napolyon li Fransayê. Piştî Napolyon nûçeya hevpeymana dijbertiya Fransa bihîst, wê biryar da ku vegere Fransa û General Kleber bû şongirê wî li Misrê. Li Parîsê Napolyon beşdarî planek têkbirina hikûmeta Fransê bû û li gel hevalên desthilat xist destê xwe. Bi vî şêweyî Napolyon rejimekî nû damezirand û destûra vengehîn ya vî rejimî destekî bêsînor da serokê rejîm. Belê ew jî Napolyon bû. Yê ku wek konsolo yekemîn hat naskirin. Li sala 1822 de destûra vengehîn hat dorandin û nivîsa xwe ya nû hêl da Napolyon wek konsol heya mirinê û di sala 1804 de
ew wek împerator hat binavkirin. Ev guhertin bi terzekî dilxweş ji gelê Fransayê ve dihatin pejirandin. Di sala 1800 de Napolyon cihê xwe xurt kiribû. Dema ku çiyayên Alpê derbas kiribû û Awstrî li Marengoyê şikandibûn, pêre peymana aştiya Ewropaya giştî mor kir, ya ku çemê Rînê wek sînorên rojhilat yê Fransayê nîşan kir. Di sala 1801 de Napolyon konkordata lihevhatina bi Papayê Vatikanê re jî danîbû, ya ku dilsarî bi dijwara Katolîk ya Romî re bidawî kiribû û aramiya hundir ya Fransayê jî parast. Piştî helwesta negatîv ya dijwara Katolîk li şoreşa Fransa, hemê ezgeriyên ku Napolyon afirandibûn li Fransayê hatin pêşwazîkirin. Hilbiha hemî dibistan ketin bin kontrola navendiya hikûmeta sîstema dadgehan hêsantir bû û zegona Fransayê hat standardkirin. Di Kodê Napolyon de 6 zegonên yên din mafê sivîl azadiya olan û tekemafên di dîyên ku şoreşa Fransayê de vexwarîbûn parastin. Şer û vekirinên Napolyon. Di sala 1830 de Brîtanya bi kiryarên tund yên Napolyon hat tûjîkirin û di encamê de şer di deryayên de bi Fransa re hat serborîkirin û piştî 2 salan Rusya û Awstrîya hevpeymanek nû bi Brîtanya re danîn. Lewra Napolyon sêviranên êrişkirina Brîtanyayê çêkirin û leşkerên xwe ber ve hêzên Rusya Awstrî birêkirin û ew di cenga Awstraltît ya dudiyê heyva berçilleya sala 1805 de şikandin. Di sala 1806 de Napolyon keyaniya Napolyê dagirt û birayê xwe yê mezin Joseph kir keyê wê. Pêre Napolyon komara Holandê guhert keyaniya Holandê û birayê xwe Louis kir keyê wê. Paşê berê xwe da mirîtiya Almanî û li wir Konfederasyona Rînê da mezirand û xwe kir parêzerê wê. Terz û kiryarên Napolyon bihna Prusya teng kir. Lewra Prusya berê xwe da Rusya û vê re hevpeymanek danî bo êrişkirina Konfederasyona ku Napolyon de mezirandî. Lê Napolyon her du leşkerên Prusî û Rusî li pey hev li cengên jena Austerlitz û Friedland pelixandin û peymana Tilsitê bi Alexanderê yekemîn yek danî, ya ku Napolyon tê de mirîtiya Prusyayê biçûktir kir. Bo qutkirina têkiliyên Brîtanya bi Ewropayê re Napolyon pergalê sîstema kontinental da mezirand û bi rêya wê dorpêçek aborî li dijî bazirganiya Brîtanyayê bi Ewropayê re danî û ji ber ku Portugal û Spanya destpêka Brîtanya bû, Napolyon di salên 1807 û 1808 de ev her du dagirtin û desthilatiya wan li birayê xwe û xezûrê xwe belav kirin. Ango birayê wî Joseph bû keyê Spanyayê û xezûrê wî şûna Joseph li Napolyê girt. Gelê Spanî bi berxwedaneke çekdariya tund pêşwaziya gihiştina Joseph û Spanyayê kir. Vêca hemû serkeftinên Napolyon li wir tiştekî rêjeyî bûn. Ango vê berxwedanêya ku paşê din bi navê şerê nîvgirava Pîreneyê an jî Penînsular hatibû naskirin. Bi alîkariya Brîtanya ji gerîlayên Spanî re 5 salan berdewam kir û 300,000 leşker li gel hejmareke diravî nediyar ji Fransayê re daqirtand. Belê ev qamûşa ku pişta împaratoriya Fransayê birî bû, çimkî piştî vê ziyanê Fransa nema karîbû xwe ji nû ve wek berê rake ser lingan û hêdî hemû împaratoriya Fransî hilweşiya. Di sala 1809 de Napolyon Awstrî carek dî li Vagramê şikandin û heremên Îlîrî xistin nav împaratoriya xwe pêre dewletokên Papayî hilweşandin. Di vê navberê de Napolyon jina xwe Josephine berdeh û bikeça împaratora Awstriyayê re ji malbata Habsburga Mariê Losî dûşesa Parmayê ve zewcî. Bi vî şêweyî Napolyon malbata xwe bi yek ji kevîntirîn malbatên desthilatariyên li Ewropayê ve girêda. Armanca Napolyon ji vê girêdanê ew bû ku zarê xwe yê di sala 1911 de hatibû tenê ji aliyê mirîtiyên ku wî damezirandibûn ve bêpejirandin. Li gel vê serkeftina împaratoriya Napolyon jî di wê salê de gihîşt firehtir sînorên xwe. Piştî xistina Bremên û Lübeck li gel Holandê nav împaratoriyê. Rola Napolyon li Ewropayê. Li keyaniyên ku Napolyon li Ewropa de mezirandî bû, zegona Napolyonî bi Fransî Kod Napolyon hat bikaranîn. Feodalîzm û benîtî hat rakirin, azadiya olan ji bilî Spanya li hemû qiraliyan hat bilavkirin. Ji ber keyaniyekê re destûrekî bingehîn hat dayîn. Têda mafê dengdanê ji mêran re parastî bû.
هەروەها تەرزێ پەرگالێ فرانسایە لەوان کیانیان jî belav bû. Bandora ezgeriyê Napoleon li wan keyaniyên berdewam kir, heya ku gel ji wan bi dûr ket dema ku zerdestiya Napoleon di komkirina bacan û serbaza leşkerî de diyar bû. Lê gelê wan qiraliyan tucarî Sûda ji zagonên Napoleon girtine nadar nekirin. Napoleon Bonaparte wisa gotiye: Merivê ehmeq tim û tim behsa berê dikin û yên dîn behsa paşerojê lê yên aqil behsa niha dikin. Vemirandina çira Napoleon. Di sala 1813 de Napoleonê ku hevpeymana xwe bi Alexander Yek re têk çû, êrişeke mezin li dijî Rûsyayê dest pê kir. Lê piştî demeke kurt Napoleon ji wir kişî ji ber ziyanên mezin yên ku gihîştin sobera wî li Moskowê. Têkçûna Napoleon li Rûsya wêrekiya Ewropiyan derxist holê, ango ew li dijî Napoleon bûn yek. Lê lêgel ku Napoleon bi şêweyekî bêhempa şerê wan kir, ciyawazî di navbera Napoleon û generalên wî de tiştekî jê nereve bû. Di salên 1814 de şewirmendên Napoleon nerazîbûna xwe li hember berdewamiya şer diyar kirin. Piştî Ewropiyan berdana Napoleon ya desthilatê ji lawê xwe re nepejirandin, Napoleon ji nişka ve û bi şêweyekî bêmercî desthilat berda û li girava Elba li Deryaya Spî hat koçkirin. Pîreka Napoleon, Maria Louise û lawê wî li şûn bavê wê împaratoriya Avustralya ketin zindanê. Napoleon nema ev carek dîtin. Xuyaya ku bêhna Napoleon li koçberiya teng bû, vê ça di sala 1815 de ji girava Elba revî û gehişt Fransayê. Li Parîsê Napoleon dilê ew leşkerên ku hatibûn wî binçav bikin dizî û ji nû ve desthilatek kir bin destê xwe. Bo dilê hemî xelkê Fransayê li ji nû ve dagire, Napoleon destûrekî bingehîn, nû û demokratîktir danî. Herwiha cengînên Napoleon yên ku kevin li dor wî kom bûn û desteka xwe jê re diyar kirin. Napoleon destpêkê de banga aşitiyê li Ewropiyan kir. Lê wan li Napoleon wek mirovekî derzagon dinêrîn. Ji ber vê banga wî red kirin. Bêhna Napoleon pir teng bû û biryar da ku Ewropiyan pêş bike di encamê de wî bargeheke mezin rêkir Belgiyayê. Bargeha ku bi şikestina wî de cenga Waterlooyê 18 Hezîrana sala 1815 de hêviş bû. Li Parîsê cemawarê Fransayê li ber Napoleon gerîn ku dest ji şer bernede, lê siyasetmedarên Fransî desteka xwe ji Napoleon kişandin. Lewra Napoleon revî Rochefort li bir Napoleon ji alî serokê hêza Brîtanya şerê Waterlooyê Bellefonds ve hat bicavkirin û vê care koçberî heremeke pir dûr bû, ta nikare bi carek dî vegere. Herema koçberiyê wî girava Saint Helena li başûrî girsava Atlantik bû. Napoleon li wir heya mirina xwe di 15 Gulana sala 1021 de ma. Pê re bi demeke laşê Napoleon vegerî Fransayê û di goristana Invalidesê de bi aramî raz bû. Rastî Napoleon wek ferezîk leşkerî, siyasî û serkevanî bi laşê xwe çû. Lê ew wek nîşan û sembola jîhatin û wêrekiyê ta roja îro ne tenê di hişê Fransîyan de lê di hişê hemû jiyanê de jî dijî. Napoleon di dema danîna tacê de bera we jî tebên berê ku li merasîmê pop dihat û taca zêrîn dayîda ser împarator, ew bi xwe tac danî ser xwe û bi vê yekê da zanîn ku ew bi xwe bûye padîşah, nek bi ferman û daxwaza Xwedê.